Di berdewamiya 1 sal û 5 mehên Bûrî de hêzên rejima Esed bi piştevaniyeke giştî ji aliyê Rûsye û Îranê ve zêdetir ji 80,000 kilometrên çargoşa vedgerîne bin kontrola xwe de û ji şikestinê diba aliyê herî serkeftî di Sûriyê de. Tora Sûriya mafê mirovan raportek derbarê van guhertinan di navbera hêzên şerker li ser xaka Sûriyê de belav kir. Têde eşkere kir ku di berdewamiya 510 rojên Bûrî li pey hev wata 73 hefteyên Bûrî de guhertineka mezin di terazoya kontrolkirina xaka Sûriyê de ji aliyê hêzên şerker li ser xaka Sûriyê ve bi taybet hêzên rejima Esed ku bi piştevaniyeke giştî ji aliyê Rûsye û Îranê ve çekdarên ji regeznameyên Sûrî, Erebî û Asyayê ji destpêka 2017 ve di lawaztirîn rewş debûn piştî ku 13 meh bûrtin û tevî destwerdana Rûsyê ya bejî û asmanî bi awayekî zindî ku tenê rejima Esed nîzîkî 31,500 kilometrên çargoşa ji xaka Sûriyê jêr kontrola wê debû. Tora Sûrî di raporta xwe de daxuyanî ku ta wê demê hêzên opozisyona Sûriyê rûberî 23,500 kilometrên çargoşa di bin kontrola wê debû. Li gorî raporta Rewengeha Sûriya mafê mirovan piştî ku hêzên rejima Esed dest bi proseya xwe ya leşkerî di destpêka 2017 de kir. Di êrişekê de li ser Rojava û bakurê gundewarên Helebê devera Tedmur li rojhilata Himsê. Herwiha proseyên leşkerî bi beşdariyeke giştî ji aliyê hevpeymaniyên wê yên Rûsî û Heresa Sewriya Îranê û Lîwaya Fatimîyûn ya Efganî û Hizbullaha Lubnanî û grûpên Iraqî û Falastînî û çekdarên Sûriyên ser bi rejima Esed ve serkeftinek mezin bi dest xist û rûberê 80,041 kilometrên çargoşa vegerand di bin kontrola xwe de. û ji şikestinekê bû aliyê herî serkeftî di Sûriyê de û bi vê yekê rêjeya xaka Sûriya di bin destê rejimê de gihişta 111,406 kilometrên çargoşa û ev rûber ji xaka Sûriyê ji destên çekdarên opozisyona Sûriyê û rêxistina Daişa terorîst hatine derxistin. û li gor van encaman parêzgeha Şama paytexta Sûriyê û Şam bi giştî Homs û Swêda û aliyê bakur li gundewarê Hemayê ketine di bin kontrola rejimê de. Hevdemî wê yekê beşekî piçûk ji rojhilat û bakurê İdlibê ji destê wê çû. Bu niha xaka di bin destê çekdarên opozisyonê de ku Tirkiya piştevaniya wan dike tevî desteserkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê 18,703 kilometrên çargoşa maye. Ew jî li ser Heyet Tehrîr Şam û grûpên İslamî û yên çekdarên din ku 11,465 kilometr kontrol dike. Çekdarên Mertela Feratê û hêzên Tirkiyê jî 3,695 kilometrên çargoşa di bin destê wan de ye. Herwiha çekdarên ku Amerîka piştevaniya wan dike 3,540 kilometrên çargoşa kontrol dikin têda bişkirin. Her li gorî Rewengeha Sûriya mafê mirovan ji destpêka sala 2017 ve 43,500 kes di nav wan de 14,700 sivîl li Sûriyê hatine kuştin. Alî Umar Ark.